Merhaba ji we re guhdarên hêja, ev dem û hemû demên we bi xêr û bi bereket bin. Îro em ji ser hesabên dîjîtal yên kovar û weşanxaneya Nûbiharê bi we re ne. Mêvanê me mêvanekî gelekî ezîz e. Ji Kazakistanê tevlî bernameya me dibe Profesor Doktor Kinyazê Îbrahîm Mirzoyev. Em neşikandin mala wî ava tevlî bernama me dibe. Em gelek bextewar in ku daneyek me akademîsyenek me îro ji me re cîhana xwe ya rewşenbîrî vedike û me tevlî zanîn û tecrübeya xwe dike. Mamoste Profesor Kinyazê Îbrahîm bi her kesê ku hîn jî di cîhana Kurdî haydar be navekî eyan e û di gelek hêlan de xizmetên muhîm kirine. Ew hem wek akademîsyen, hem wek nivîskar û lêkolîner, hem jî wek serokê gelek komele û federasyonan xwediyê kedeke gelek mezin in. Kinyazê Îbrahîm li dora 20 kitêb li ser mijarên tarîx, ziman û edebiyata Kurdî nivîsîne û ji bo Şamil Eskerov gotibû ansîklopediyeke zindî. Em dixwazin li cenabê we bêjin ku belê em îro bi ansîklopediyeke zindî ya ji cîhana Kurdî re rû bi rû ne û gelek bextewar in. Derheqê Profesor Doktor Kinyaz Îbrahîm de gelek agahî hene, loma jî em di vê dera vê danasîna xwe dîbaceya xwe kurt digirin û ez dixwazim xêratineke bikim bo apê Kinyaz Îbrahîm xêratin mamoste. Serçava spas dikim gelekî bo bernama we ser sera serçava wekî pirsgirêk hebin pirsê we hebin xwestek hebin ez her wext xizmeta gel de xizmeta we de Rica dikim mala we ava hezar carî dibêjin problema deng hinekî heye lê ez nizanim ev problem çawa çareser dibe. Deqekî Belê. Mamoste em pirsa xwe ew vê awayî dipirsin li welatên Sovyeta kevn çiqas Kurd hebûn û ev tevaya wan piştî hilweşandina Sovyetê tev belav bûn ew ev nifûsek çiqas bû û bi ku de çûn? Wele dîroka Kurdê Sovyeta berê ne ya kem, em dibên Sovyeta berê. Ew gelekî dewlemend e jî, gelekî trajîk e jî. Wekî ku Kurdê me hemlî ji Bakurê Kurdistanê salê 1920 derbazî yaliyê Rûsya bûbûn. Pareke Kurdê me li Naxçivanê li Ermenistanê cîwar bûn. Sala 1937 jî Kurdê me hatin nefîkirinê ji hidûdê Tirkiye û Rûsyayê. Temamiya Sovyetê de Kurda ciyê xwe girt. Sovyet Sovyeta Şewrê bû, Sovyeta Bolşevîka bû, weke hevtî hebû. Exlaqê komûnîzmê hukm dikir. Tu kesekî xwe ji kesekî bilindtir an zêdetir nikaribû bigirta. Hemû kêm netewe û netewê Sovyeta berê xwedan maf bûn, xwedan extiyar bûn, xwedan dîrok, zanîst, çand û huner bûn. Kurdê me Sovyetê jî hemlî Ermenistanê, Azerbaycanê, Gurciyayê, Kafkasyayê diman. Hûn çav zanin Azerbaycanê salê Sovyetê de sala 1923 qeza Kurdistanê Yektiya Kurdistana Sor hat damezrandinê. Wekî piraniya wan her çar rayon em dibêjin ew herêmana Kurd bûn. Laşîn, Kelbejer, Kubatlî, Zengîlan Kurd bûn. Ew jî Kurdistana Sor heta sala 1929 domiya. Bo siyasî eka Sovyetê û Atatürk orta wan da hat girêdanê peymanek wekî ça dikare wî walî erez an Azerbaycana Sovyetê de Kurdistan hebe, navê Kurdistanê hebe. Wekî ku Kurdistan hatiye parçekirinê çar parçe ne em dixwazin evî agirî bitemrînin, biwesînin lê hûn cora agirê we şemal dide Kurdistana Sor. Û sala 1929 hate girêdanê. Ew millet perîşan bû peyvê re asîmîlasyon gelekî çû hemlî xwe nivîsîn Azerbaycan. Ermenistanê jî zanin dîroka çanda Kurda Ermenistanê pêş de diçû. Zango dersê zimanê Kurdî didan. Texnîkum, kolêca pedagogî dersta hazirkirinê vebû. Ciwanê Kurda salê 30 dixwandin. Gazê rojnama Riya Teze wekî dinê de ya yekem bû li Ermenistanê derdiket. Radyo Êrêvanê wekî navê her derê eyan e. Her kesek bi deng û awazê Radyo Êrêvanê hat naskirinê. Kurdê me her çar parçê Kurdistanê jî. Akademîsyen hebû, Akademiya da para Kurdnasiyê, Yektiya Sovyetê ya nivîskarê Kurdê Ermenistanê hebû wekî ku kitêb, pirtûk, helbest bi zimanê dayikê dihatin nivîserê û dihatin weşandinê. Bi gilîkî gotî hal wext heta helweşandina Sovyetê li Sovyeta berê nêzîngaya milyon Kurd hebû. Heta milyon Kurd em dibêjin hebû. Kafkasyayê, sadece Rusyayê, Ukrayna, Belarusya de jî hebûn. Lê Kurdê Ermenistanê pey herweşandina Sovyetê wekî berê dihate navkirinê Ermenistan navenda çand, dîrok, huner û zanîsta Kurda ew parçe bû. Wekî ku ji her di aliyê polîtîk bûn, siyasî bûn. Navbera mileta jî siyaseta dewleta Ermenistanê hine zanyarên wan ê gotî Rojhilatnas wê tîpa navê wan gelek naxwazim navê wan bidim. Garnik Asatiryan, Poladyan bû. Ew hine şêx mêxê me Kurda hebûn. Ew Ezîzê Emeriyan nexwandî wekî didîretî xistin rota millet. Wî halî de jî millet perçe perçe bû. Ji Ermenistanê derketin. Hemlî Kurdên Musulman belav bûn aliyê Rusya, Kazaxistan, Asya Navîn. Dawiyê de jî Kurdên me Êzidî ewana jî ji sistema aborî çünkü Ermenistanê halê aborî gelekî dijwar ber bi çetinayê astengê diçû. Wî çaxê Ermenistanê de heta 50-60 hezar Kurd, Kurdê Êzidî û Kurdê Musulman hebûn. Anaka ew reqem gelekî ketiye. Belkî Kurdê Musulman belkî 1500 mal heve tune heve. Hezar. Yê Êzidî jî ew jî 20-25 hezar hebin tune hebin ew zan. Tamam belavî hemû herêmê Rusyayê, Avrupayê, Almanyayê wan dera belav bûne. Kazakistanê jî min got sala 1937 Kurd hatibûn pareke Kurda Kazakistanê Asya Navîn. Sala 1944 dîsa pareke Kurdê me ji Gürciyayê Aqsxay Aspînzeyê wekî hudûdê Tirkiyeyê ew jî hatin nefîkirin sirgûnkirine Kazakistanê. Sedem ew bû ku wekî dewleta Sovyetê aminayî nedanî wekî ku dikarin Kurd piştgiriyê bine baekê Tirkiyeyê. Mesela ji 37 salê de jî bû. Tevî wan Kurdê ku ji Gürciyayê kirin Tirkiyê Misxêtê hebûn, Heşemîz hebûn, Çeçen hebûn, Înguş hebûn, milletê Kafkasya gelek bûn, ew jî çûn. Îro ji Kazakistanê heta 150, 200 hezar Kurd hene. Ev Kurd rastî ji eslê xwe ve jî ciyê xwe jî ji Bakurê Kurdistanê derbas bûne hatine 100 sal beriya wî çaxî. Wî vira jî heta roj ez karim bêjim piraniya wan 90% zimanê dayikê zane, zimanê dayikê diaxivin. Rabûn rûniştandin erf edetê wan bi Kurdî ye, erf edetê milletî ye. Kazakistan jî wek dewleteke Sovyeta berê pir netewe. Arazê Kazakistan em zanin cîhanê de ciyê niha digire. Ji wan netewa yek jî Kurd in. Wekî bona hemû netewê kêm netewa mecal hatine sazkirinê. Ew siyaseta dewleta Kazaxa ye. Wekî ku her kes bikaribe bi zimanê dayikê peyve, binivîse, zimanê xwe, çanda xwe, dîroka xwe pêşxe, erf edetê xwe bîr neke. Rex Serokkomarê Ermenistanê Asambleya gelê Kazaxistanê hat amadekirin. Yani yektiya gelê Kazaxistanê. Issa jî bona Kurda yektiya Kurdê Kazaxistanê me dameziran. Yektiya me tê navkirinê berbang, berê navê yekbûn bû, naka berbang e. Wekî berbanga Kurdê Kazaxistanê bi hîmlî pirsgirêkê çand, huner, dîrok, Weka mileta mecbûr dibin. Endamê me temamî Kurdî esil zanebûna zimanê dê dipeyivin, dinivîsin. Zarokê me jî dibistana da peyvî zimanê fêrî zimanê Kurdî dibin. Bona wana me Kitêbê zimanê kurdî nivîsîne, zimanê kurdî bona dersxanê di da û pênca, şeşa neha, bername. Dersdarê me bona dersdarê zimanê kurdî em salê du sal carekê semînara derbas dikin wekî bikaribin zar re fêrî zimanê dê bikin. Îro jî Kazaxistanê de Almatê de jî Ew Cambûl jî Çimkendê jî û bajarê mayîn kî derê ku Kurdê me jiyan dikin dersê zimanê Kurdî tên derbaskirinê. A Gulnara Axmedova îro Kurd wekî ku heta 50 şagirtê wê fêrî zimanê dayikê dibin û dewlet jî alîkariyê dide me cî avayî ders saet têne qîmetkirinê û rojnama me derdikeve Kazakistanê pirtûkê me bi zimanê dê derdikevin zimanê Kurdî derdikevin Belê. Kurd li Kazakistanê wek neteweyek tên qebûl kirin Belê. Li wê derê Kurd, miletê Kurd cemaeta wek miletek hatî qebûl kirin yan na li Kazakistanê? Ê tabî tabî miletê Kurd her derê Ermenistanê jî da qebûl kirinê wekî miletê Kurd. Ê Sovyeta berê de jî hemû îdara de navê Kurd hebû. Î eynî jî Kazakistanê de em tên hesabkirinê wek miletekî Kurd çak Rûs, Ukrayna, Azerîne, Ermenî, esa jî Kurd. Koreyê Çîn em xuda maf in. Wekîlê me Asambleya Gelê Kazakistanê de cih girtine. Sala 2013 salê de Serokê Federasyona Kurdê Kazakistanê Qusurê me û ez hatin bijartinê sa cigirê Sedrê Yektiya Kurdê Yektiya Gelê Kazakistanê Serokê wê jî Serokkomarê Kazakistanê Nursultan Nazarbayev. Demek dihat hesabê wekî ku Kurd dikare bibe cigirê serokkomar. Ew jî pirseke gelekî baş û wekî ku hember Kurda dewleta Qazaxa ew siyaseta xwe pêş de dibe. Kurdê me gelek derece de pêş ketine. Çap Kurd îro xwe hesab dikin. Mesela akademik Nadirê Kerem Nadirov Navê wî cihanê de tê naskirinê. Wekî alimdarekî dine eyan e. Lê Kazakistanê de gelek dibêjin akademîkê me ye, profesorê me ye, lê eslê xwe ewladê Kurda ye. Belê. Kurd tê hesabê. Em jî wê baş serpînaz in wekî navê me Kurda dewleta Kazakistanê dide kişê em me tu astengî heta niha nedîtine. Îro jî em tevî wan miletê Kazakistanê heta 120 wekîlê wan mileta jiyan dikin. Em tevayî kar dikin, dixebitin, semînarê xwe derbas dikin, konferansê xwe rasthatin, şevbêrka derbas dikin, cejnê dewletê jî, Newroz jî, mesela Eyda Rojê jî ya Qurbanê jî sersaliya salê gelek çi qasekê me hene tev wî milletî ew derbas dikin. Yekê Gulanê roja yektiya gelê Kazakistanê ye temamiya Kazakistanê de. Millet yek e. Tev top dibin her yek bi zaravê xwe bi cildê xwe ve bi kilam reqasê xwe dertê. Hebûna miletê xwe, hayatiya miletê xwe dide kişî de. Belê. Gelek spas dikim mamoste birêz mamoste. Mixabin dengê min qet qetî tê ez nizanim vê problemê çareser bikim. Ez dixwazim hûn piçekî behsa doktoraya xwe bikin we li ser têkiliyên Azerî û edebiyata Azerî û ya Kurdî doktoraya xwe kiribû. Dengê min tê we. Gelo hûn dikarin hinekî ji me re behsa têkiliya di navbera edebiyata Kurdî û ya Azerî de bikin? Edebiyata Kurdî Azerî ana edebiyata qedîmên Kurd û Azerî jî berê de cîkî de axekê de tevayî bi cînartî jiyan kirine. Çaxek min zango dimayî kir mastor aspirantorek gele zanyarê me rojhilat zana got wekî ku heleqetiyê edebiyata Kurda û Azeriya qe nehatiye lêkolînkirinê. Ne gele nivîskar, helbestvan, klasîkê Kurda bi navê Azerî de tên naskirinê. Gelek klasîkê Azeriya jî dereqa Kurdan nivîsîne, dereqa erf edetê Kurdan nivîsîne. Dîrok yek be rojhilatê de temam wek hebûne. Mesela min xwend poema Nîzamî Gencewî Eyan wekî klasîkê poeziya rojhilatê mezin e yê Azerî tê hesabê. Wekî Leyl û Mecnûnê de dereqa xalê xwe, malbeta xwe, dayika xwe da gilî dikir. Wekî digo tebiya min va, tore telîma min va, xalê min, dayika min mijûl dibûn. Dayika min dota Kurda bû, navê Reîsayê Kurd xwe ji dinivîse. Dayika min e maderê min Reîseyê Kurd Farsî tê gotinê. Wekî çaxê mir jî divê me nikarû pêşî bigirta. Ew dayika me dayika Kurda bû, xanimeke Kurda bû. Paşê min lêkolîn kir ez hîn bûm ew ji eşîrata Şeddadiyan bûye. Wek çimkî Nîzamî Gencî dayik bûbû. Gence jî 250 salî bin hukimdariya dînastiya Kurda ya Şeddadiya de bûye. Ew Şeddadî Kafkasê de bûne. Ê paşê me ev kir wekî kir rastî ji gerev heleqetî em bibînin. Şerê cihanê di da de li Îranê Azerbaycana Îranê hat saz kirinê esa jî Kurdistana Îranê Kurdistan Mahabat wekî hate çêkirinê wira jî dîsa şer diçû yek Azerî Kurd hemberî rejîma Şah siyasetiya Şah tevayî şerkarî dikirin. Her di cumhuriyet jî her herêyeke komar jî hatin damezrandinê û hev re jî pey vekişandina eskerê Sovyetê ji Îranê ista jî tevlîbûna Amerîkayê Anglo-Sansa ev hatine hincirandinê nû wê dîrok ku tev zanin Qazî Mihemed wek hat dardakirinê Sêv Qazî Sedr Qazî Mistefa Berzanî 500 pêşmerge و derbazî aliyê Sovyetê bû heta 1958 li Sovyetê man paşî derbazî Iraqê bûn. Ewana temam edebiyata Azerê de hebû. Ev pirsê dîrokî dereqa Babek da dereqa Sultan Selahedîn Eyûbî de wekî nivîskarê wan nivîsîbûn. Mehmet Said Ordubadî nivîsîbû ku carekê Şah Gazî Nîzamî dike divê tu gere bê sera min de bixebitî çak ber destê min vî qebûl nake. Lew Şah divê ne Xalanê te çend sala xulamtî me re kirine. Xalan gotinê Selahedîn Eyûbî li Deasê. Lê Nîzamî divê na xêr xalê min wer re xulamtî nekirine. Hûn 200 salê bin hukmê şûrê xalê min de we jiyan kiriye. Çak milet İslam welatine xaykirinê bona xatirê Kurdan. Evana gelek çîrok hebûn, Dastan hebûn, helbest hebûn, wekî ku pêşdaçûyîna edebiyata Kurdê Sovyetê de roleke wê girîng hebû. Mesela şairê Azeriya Mehşûr. Semet Vurgun hebû, Resul Riza, Mîrza Îbrahîm nivîskar, nivîsê wan de ji dereqa Kurda de hebû. A pey wê re jî Kurdê Sovyetê nivîskarê me yê genc jî ya Elî Evdirehman jî, Bariyê Bala jî nivîsê Hecî Hesen Hecî Salih Seyadî, gele şairê me eyan hebûn. Hecî Cindî, Emîne Evdal, Casimê wana jî dereq Azerbaycanê de helbestê wana şêrê wana hebûn. Ewana temam Me gihande hev têza min e kandîdatiyê eleqetiyê Kurda û Azerbaycanê ye lîteraturî edebiyatê. Me nivîsî kitêbek hat neşirkirinê wekî me cara yekem dît ku dereca pêşdaçûyîna edebiyata Kurdê Sovyetê de rola Azerbaycanê heye. Wisa jî gele nivîskar Şaîr helbestvanê me hukm kirine ser nivîskar û helbestvanê Azerbaycanê. Ewa yekî helaqetî têkilî edebiyatane wekî ku ewa tê şirovekirinê. Dawê re jî me helaqetî Kurda edebiyata Kurda tev lîteratura temamiya Sovyetê. Ji Rusa girtî Ukrayna jî Gurca jî Ermeniya min lêkolîn kir çika bê van edebiyata da van wêjeya da dereqa Kurda da çi tê gotinê wekî pêşdaçûna van edebiyata da lîteratura Kurdê Sovyetê ez cîwan ça dikar û pêşkeve çim gelek janr motîv hene ku temamiya edebiyatê wan mileta de hebûn îsa jî derbasî ya Kurda bû. Mamoste dengê min tê cenabê te. Belê belê. Ha pirsek ez derheqê ew kê de meraq dikim yani têkiliya edebiyata Azerî û Kurda bi qas ku em dizanin Şamil Eskerov di 1976 de Mevzûn wergerandiye û cenabê xalê te hin berhem bi Azerî nivîsîne. Hinekî dikarî behsa berhemên Kurdan yên ku bi zimanê Azerî Azerî çap bûne. Ew bingeh kirtin yan bingeha xebata we edebiyata devkî? Me berê de ji got Azerbaycanê de pêşdeçûyîna çand hunerê Kurda ji salê 1920 de li pêş ket û Kurdistana Sor çaxê amade bû. Wî çaxê gele pirtûk rojname bi zimanê Kurdî dihatin çapkirinê. Mesela Bûkşman dereqa Kurdê Azerbaycanê de. Nivîsî bû. Axundov elfaba kitêbê dersa bona dibistanê Kurda, zarokê Kurda hazir kiribûn. Paşê hate girêdanê salê 1970 li Azerbaycanê rex Înstîtûta Rojhilatzaniyê para Kurdnasiyê bû. Wira de gele zanyarê me Kurdnas jî bûn. Yek Eterî Elî Gêlavêj xwe Kurdê Îranê bû. Profesor Doktor Elî Gêlavêj, Rehîm Qazî wekî ku ji mala Qaziya kurê birê Qazî Mihemed dibûn dûra de cî dikirin. Başê Şamil Esker, Şamilê Esker wekî xwe ji eslê xwe ji Kurdistana Sûr. Ewa têza doktoriyê nivîsî. Ez gumanim çaxek têza doktorê dixwast binivîsiya jî haqasî baş fêrî zimanê Kurdî nebûbûn. Çimkî wî çaxî ziman asîmîle dibû. Bo hînbûna miletê xwe, zimanê miletê xwe ewî nava sê meha de ziman 100% helîmî zimanê Kurdî bû û bi serkarwaniya Qanatê Kurdo Qanat Keleşiş Alimdarê me yê eyan zimanzan, edebiyatzanê naskirî ewa ser poeziya Cegerxûn xebitî poeziya Cegerxûn e bajarvaniyê kitêb neşir kir Azerî bi zimanê Azerî Xalgin şairê helbestvanê gel Şaîrê gel nas kir û têxba xwe disêrtasê jî ser wê nivîsî. Hêdî hêdî Şamil Esker û govaka Kurdzaniyê pirsgirêkê hînbûn belavkirina Kurdnasiyê Azerbaycanê de bela kir. Poema Ehmedê Xaniye Nemir Mem Zîn ji zimanê Farsî welgerande ser zimanê. Kurdî, zimanê Azerî, zimanê Kurdî vegeran ser zimanê Azerî. Wekî cara yekem xwendevanê Azerbaycan Azerî zimanê xwe ve fêrî poema Ehmedê Xanî bûn, ew klasîkê Kurdayê nav û deng. Temamî Azerbaycanê de belav bûye. Di dawiyê de jî dîsa bi serkavaniya Şamil Eskerov, Hüseyin Kurdoğlu, Hüseyin Alişanov, ew ji zanyarekî Kurdî nav û deng, dîsa ji Laçînê bû. Ew ser nivîsê Abdullah Goran têza xwe ne doktorê xwe kir. Helbestvanê Kurdî navdar Abdullah Goran. Şî ew jî bi zimanê Azerî ta neşir kirin ew ji çû kete nava wekî bû têma wî ya doktoriyê. Ew Zumrut Rahîmova Şefiyê dereqa poemê Kurda dereqa edebiyata Kurda ye zar Zargotina Cemaeta Kurda de jî têma doktoriyê nivîsî. Rahîmê Qazî gelek karê ilmî kir, isa jî povêsteke wî, romanokeke wî heye, navê Pêşmerge bû. Ew jî tercüme kirin, hem zimanê Azerî derket, dawiyê de jî Elî Evdirehman ewa bi navê Hişyarbûn tercümeyê zimanê Kurdî kir. Gelek karê mezin tahat kir, lê ji telebextê re îro ew karek wî çaxê gelekî pêş diket, naka gelekî sist bûye. Ew navek me dan, navdarek me dan kêm bûne. Mesela Ehmedê Hepo şak nivîskar, wergir îro cîkî wî taybet heye nava Kurdê Azerbaycanê de. Ew gelek kitêb, gelek berhemê wî ilmî hene. Wexteke dirêj seroketî Yekitiya Kurdê Azerbaycanê kir. Radyoya Kurda heftê du cara weşanê digel Azerbaycanê. Dîsa Ehmedê Hepo wî karî dike. Du ew naka jî Yekitiya Kurdê Azerbaycanê wî karî dike. Azerbaycan îro jî bona Kurda siyaseta neguhestiye. Rast e ez her demê jî dibêjim kîjan herêmê de dewletê de Azerbaycan Türk hebin nav wan de Kurd jiyan bikin 100% asîmîlasyon diçe. Kurdê me eynî nava ner mileta de zû zimanê xwe inda dikin. Ew cê mayîn de mesela Ermenistanê, Gurcistanê, Rusya, Kazakistanê de ev asîmîlasyon gelekî leng diçe, naçe. Ew wirat nizam ji telebextê re çi ye. Esa millet heta îro Azerbaycanê belkî 400 000, 500 000 Kurd hene. Lê wekî em bizanin îro belkî 10 12 000 Kurd hesab dikin. Kurd tên nivîsarê. Xwe hesab dikin gelek. Lê nivîsar belkî 10 12 000. Belê, belê. Hûn hinekî dikarin di heqê berhemên xalê xwe rehmetiyê wezîrê Nadirî behs bikin. Wî bi Azerî, zimanê Azerî jî tişt nivîsîbû yan tenê bi Kurdî? Rehmetî wezîrê Nadirî emrekî kin derbas kir lê pir serecem salê 1926 ji Bakurê Kurdistanê tevî êl eşîrê Çemê Erezê derbas bûn ew ji hatibûne Rûsya Naxçivanê dawî de diçe Êrêvanê Kolej Teknîkoma Kurdaya Pişkafkasê de hîn dibe lê dersê zimanê Kurdî dide. Çimkî Wezîrê Nadirî temamiya 35 6 sal emr kir. Sala 1911 ji dayik bû, 46 salê çû ser dilovaniya Xwedê. Erebî zanibû, Tirkî zanibû, Farsî zanibû, Fransizî zanibû, Azerî temiz digot û paşê Ermenî. Tabii Wezîrê Nadirî gelekî nas bû edebiyata Azeriya wa, edebiyata İranê klasîk wa nas bû. Berhemê Nîzamî, Fîzûlî, Xaganî, Nesîmî ewî bi orijînalê dixwend. Temamiya. Mesela poema. Abdurrahman Camî, Yusuf û Zilêxa evî tercüme digerande ser zimanê Kurdî. Şahnama Fîrdûsî wergerande ser navê Kurdî werdigerand. Xwe jî berhemê xwe temamî bi zimanekî Kurdî Kurmancî paqij dinivîsî. Nava nivîsarê wî de jî têmayê Azerbaycanê hebûn. Dereqa Şeddadiya de jî, Gencê de jî, dewleta Azeriya paşwextê de jî bona Kurdistana Îranê. Wekî Wezîrê Nadirî hem jî çak dixebitî serokê Sereskeriya Sovyetê aliyê îstixbaratê. Esa jî kovar berdidan, kovara Kafkazê, zimanê Erebî Kurmancî. Ewa edîtorê wê bû, serkarê wê bû. Gelekî diçûn Îranê dihatin. Bona eflandinê diya ew têma gelek bû. Yektiya Kurda, Azeriya ya miletê mayîn hebûn. Wezîrê Nadirî Hemlî Çend pirtûk nivîsîn, Nûbar, Rewa Jinê, Welat û Hezkirin, Zimannama Kurdî wekî cara yekem ewî Zimannama Kurdî nivîsî û Ermenistanê de salê 1940 siyaseta dewleta Sovyetê wekî ku temam ew kêm netewek Respublikê mayîn de cumhuriyet hebûn derbazî ser tîpê Kirîlî bûn. Erê Latînî bûn an Farsî Erebî. A Kirîlî de Wezîrê Nadirî jî cî kir wekî ku endamê wê komîsyonê. Era Wezîrê Nadirî Hecî Cindî Nado Mahmudov wekî ku ewana wî karî de bûn. Wezîrê Nadirî Unîversîteyê Zangoa Ermenistanê da bû serkarê beşê. Têma doktoriyê ser Mele Cizirî nivîsî, Dîwana Mele Cizirî. Wekî ku ew dîsertasya wî xelas bû, kitêb dawî kir. Lê cara yekem klasîkê Kurdan Mele Cizirî zimanê Kurdan hate nivîsarê da. Emekê Wezîrê Nadirî gelek bû çak mamoste, çak derspêj, çak helbestvan, nivîskar. Cara yekem ewî şano nivîsî. Ewa edebiyata Kurdê Sovyetê de reva jinê. Ewa tê hesabkirinê wekî ku ewa cara yekem ewî şano Kurda Kurda nivîsî. Mamoste dengê min mixabin qetqetî tê loma ez dixwazim pirsê Belê belê. Erê xebatên wê demê gelek zêde ne îca li Bakur em tenê çend heva ji wan nas dikin. Projeyek heye em van nivîskarên wê dewrê bikaribin nas bikin li Bakur bikin. Û perçeyên din yên welatê me. Ew nivîskarên me Kurdê Sovyeta berê dibêjin. Belê belê. Wezîrê Navî Şamil Eskerov kitêbên wan li Bakur, li Başûr, li Rojava nayên nasîn, kêm tên nasîn. Naka berê nedat naskirin çimkî bi herfê kirîlî bûn û Rûsî tê Rûsî de kirîlî datin nivîsarê nedatin xwendinê. Bel herweşandina Sovyeta berê Êdî gele îmkan mecal hatin sazkirinê wekî bikaribin ewan kitêbê xwe pirtûkê wana bi tîpê latînî bên çapkirinê. Vê derecê de emekê rojnamegar, nivîskar Têmûrê Xelîl gelek e. Têmûr gelekî ser wê derecê de karek mezin dike wekî ku efrandinê Kurdê Sovyeta berê bi tîpê latînî bên belakirinê û temamiya Bakur jî Başûr jî bêne paravekirinê. Ahmet Onal karekî mezin dike. Ew neşriyata Tirkiyê de doz yayınları. Ew kek Koroğlî. Elî Riza. Ewana sala bihurî kitêba min e dîrokî Kurd dîrok û dema nû. Bi zimanê Kurdî tîpê Latînî ve çap kirin. Du kitêb heye neşir kirin. Wekî îro gelek hevalê me karibûn wekî dereqa dîrok, çand, edebiyata Kurda ve wekî bibin nas. Karekî mezin têkinê lê gere ew kara lez pêş de here bê berdewamkirinê. Em tev jî gele alîkar bin ku çi ku wî çaxî hene nivîsêt Ereb Şamîlov, Hüseyin Kurdoğlî ne, Şefiyeva, Rahîm Qazî, gele vê jî Kurdê Sowêtê bi gişka Ereb Şamîlova, Hecî Cindî, Emîne Evdal, Casimê Celîl, Arif Çaçan gelek gelek şaîrê me ew ê genc jî eskerê bi wî gavana xwe neşir dikin. Kitêban hene Ezîzê Gerdenzerî ne, Şergezê Reş gelekî bêne neşirkirinê bi zimanê wek bi tîpê latînî berove. Ez texmîn dikim ew fikreke gelekî qenc e, baş e bona wekî em hev nas bikin. Belê, aynen wisa. Mamoste Şamil Eskerov gava Mem û Zînê tercüme dike wergerîna Azerî beşên pêşîn naxê gelo sebebê çi ye? Na, çaxê Şamil Eskerov peyama Ehmedê Xanî werdigerîna zimanê Azerî da gelek nizanbûn. Wê heyamê de jî heyna Sovyetê bû. Gişk destê KGB de bû. Wekî bona Kurda tişt bihata kirinê eser gere îzin hebiya ev kî ye çi ye bona çi neşir dibe an gelekî Kurdwerî biçoyî yani derek xwe klasîkî mayîn da ev berî Oktobr revolûsyon Oktobr bû demek ewa tê jî Sovyetê biye dostê Sovyetê biye an na îzin nedidan lê Şamil Eskerov ber wan çetina temam nesekinî û poema tercüme kir û wextekî kin de jî hate belakirinê û Qasim Qasimzade profesor doktorekî Azerbaycanê naskirî eslê xwe Kurd ji Kurdistana sor rasta xwe dinivîse Azerî dinivîsî ew jî pêşxebereke gelekî dewlemend bona wê poema Ehmedê Xanî nivîsî xwendevana re kire nas. Me dibû astengê hebû. Belê. Mamoste em dixwazin hinekî jî hûn ji me re behsa rewşa ya Kurdên Kazakistanê bikin. Yani ji vir şûnda Kurdên diasporayê gelek in. Yani li Avrupayê milyonek û nîv heye, 2 milyon Sovyeta berê milyonek Kurd hene. Pêş îstîqbala vî gelê ew çawa bin diasporayê? Li Sovyeta berê îstîqbala Kurda heye yan tune? Yani zarok ew ê bihelin yan ew ê Kurd bimînin? Wekî ez hinekî ça bêjim rastî em bifikirin her miletek dikare komara xwe de dewleta xwe de pêşkeve. Hesî behrê de mezin dibin. Divê welat tê xelqê çi qasî şirîn ve jî Şam şirîn e welat şirîntir e. Ez naka dîsa dibêjim Kazakistan bona hemû kêm netewa ji bona Kurda dewleteke gelekî baş tu pirsgirêk tune ne em xwe da mafin xwe da nextiyar in dinivîsin diaxivin şayê xwe derbas dikin civînê xwe dikin kitêba dinivîsin rojnama me de rojnamê dewletê de televîzyona de derdikevin dereqa Kurda diaxivin pirsgirêk tune lê em ne ku mesela bêjim astengî hene welat şirîn e. Wekî em tew 2017 salê gava referendum Kurdistana Başûr da derbas bûye. 99% Kurdê Kazakistanê, Asya Navîn, Girgistanê deng dan bilind kirin wekî ku bira referendum serkeve, bira Kurdistan serxwebûnê bistîne, azayê bistîne. Qet em neşne wira jî wekî bizanbin xerîta dinê de wekî navê Kurd Kurdistan heye. Em gelekî rastî dûrî devrê welatin zarokê me jî naka îro neviyê me jî vala me de jî her dem pirsa didin em nikarim cewab bidim. Babo lê Kurdistana me ka paytextê Kurdistana me filan tiştê me bû serxwebûna me zanin ez dêm law bine Kurdistana me heye şeker dewleteke rast e de facto Kurdistan serxwe ye lê de jure hela ku nestendiye serok komarê wê hene. Parlamena wê heye. Her ev de Kurdistan. Kilam, reqas, govend tew Kurdistanî tê bo me. Dev dawetê me bi Kurdistanê dest pê dibin, bi kilamê Kurdistaniyê yê welatparêziya we jî dawî dibin. Mesela hunermend dê Kurdî mesela naskirî o Şivan Perwer 30-40 sal e wekî ew zarokê me ciwanê me bi dengî wî mezin bû. Kilamê wî a. Cara yekem wî ez Êrêvanê bûm. Me Kurdistan navê Kurd Kurdistan razayê me kilamê wî dibihîst rehê Kurdistanê. Kîjan zarokê lê dixebatê pirs dikî divê kî ne em Kurdin em serbilind Kurdistan em ka perçe perçe bika ew zarok xwe xwe dibêje a welatê em ka ew agir dilê meriv dikeve wekî ku em wan pirsê ku welatparêzî dibîjin lê ez gumanim ku ew xwesteka Kurda ne tenê Kurdê Qazaxistanê yê Sowêta berê Rûsyayê jî yê Kafkasyayê jî xewnê şewa da Kurdistan didîtin yê bibînin. Eger yektiya miletê me hebe, em yek bin, hev rabin, tu wexta çavnebariya hev nekin, îxanetê nekin, xwe nefiroşine dagirkera Kurdistana me hebe. Em welatê xelkê da Ter axa min jî kara wî tune daha çêtir e welatê xwe de xulamiyê bikî. Ew mesela herê te ji gotiye ben dîsa jî dibêjim. Gumanim ku Kurdistanê ji çêve nêta miletê me jî bê serî Kurdê Kazaxistanê jî wê ji cihê naka neşehetin kesekî ji re navêje karê xwe dane halê xwe dane. Gere yektî hebe, biratî hebe, hev pirsandin, çûyîn hatin hebe. Dûrî asîmîlasê herin, em yektiya Kurdê Sowêta berê me amade kiriye wekî ku pirsa wê yekem ew e. Milet ji asîmîlasê dûr xin. Yektiyê nava gel de çêkin. Çûyîn hatin bira heve. Erf, edet, rabûn, rûniştandinê xwe bîr nekin. Bira navbera xwe de dutîretî tune be. Bira mejiyê wan de kurdewarî hebe. Kurditî cihê baş bigire. Ava armanca me wekî ku ez temîn dikim wê va em yektiya kere qewîn kir wê va jî em ê hal wextê miletê xwe baş bikin. Mamoste wexta me kêm bû qederê du deqe li Bakur asîmîlasyon gelek ye. Gelo vê asîmîlasyonê çawa kêm bikin? Keko min gavanê got asîmîlasyon nava Tirka û Azerî de gelek zû diçe. Telê nêrî ne ser tu ne ber tu dibin em goş neynikin. Em yek in. Ê bawo em yek in eger em goş neynikin 99% Kurdê me bi zimanê Tirkî diaxivin. Ê qe milyonek qe du meriv Tirk nikarin bibînî wekî bi Kurdî zanin. Eva asîmîlasyon diçe ew dîsa jî bêwelatî est. Sistema here mezin ew e ku welat tune. Ew dewlet qedexe dikin zimîn. Çandê yek navê Kurda berk bêje tu wira çê bay net wê lazê têkilekê bêdixin dibin terorîst e. Kurdî terorîstî. Eger du kîlo seba Kurda meriv qencî xeber de dibin terorîst e. Ez 8 sala rêya min Tirkiye hate birînê. Hatime bijartinê serokê Yekitiya Kurdê Kazakistanê me xeber da. Na kovara de jî heye, jurnala de jî heye. Xwedê hez bike bi vê mijarê ez ê rokê întervîkê bidim çaviye. Digotin wekî ku bira Kürtçülük yayir. Ev ku ewa şovenîst e, milletçi ye, terorîzm e. Eka cigirê ya komekdarê Ocalan e. Wekî ewana dixwazin bölüştürücülük parça dikin. Kurda ji Tirka parça dikin. Kurda pêş de dixin ama Kurd Kurd Kurd. Çi zimanê Kurdî çi eka Kurdî heye wekî pêwîst e hûn kovarê dikin. Lê baş dewleta Kazakistanê guh neda wan em ev nekirin neyêşandin. Rast e navê rojnama me me berê dinîsî Kurdistan. Me guherî me kire jiyana Kurd. Ê kovara me navê Kurd bû. Ew jî me guherî me guherî me kire Nûbar. Nûbar herî. Herî me kire Nûbar. Ew rojname me jî me kire jiyana Kurd, emrê Kurd. Gele pirsê me hene ku em zanin wek em kîjan komara da jiyan dikin, dewletê Tirkiye hene, heleqetiyê wan dîplomasî hene, siyasî hene, ya kok wan heye. Mesela îro dinê de gerîlayê me, pêşbergê me, temamiya Îgilê, DAIŞê reqatan ji welata derxistin. Ê xwe wan kê ke kesek wan nabêje malê ava. Dinê parçe parçe dikin, hev para ve dikin. Terî gurê har tiştek ji Kurdan re namîne. Ava Kurd her wext bona xelqê wan xwe naxrêtiye. Îro jî mesela Rojava da jî halekî gelekî giran e. Em ber xwe dikevin. Efrîn çû, Şengal bela kirin, derm dax kirin. Ev gorê har kîngê xwedê însafekê bide wan. Em nizanin çak dinê bêxaye. Çavek pirsa Kurda agir ser pişta Kurda divêşte şewte dinê ker dibe navîne. Çavek mafê Kurda tê holê dinê çavê xwe digire derbas dibe. Ez gumanim gere Kurd xwe dengê xwe bilind kin bi dengekî mêrxastîvekî nekevne bin hukmê dewletê stemkar İran e, la eşkera dibêjin Tirkiye ye, dewleta Iraqê ye, xulamcê xelkê re nekin. Bira hewl rabin, yektiya çêkin û tenê yektî dikare me bigîne armanca me. Ava giliya yekitî. Pirsa dawîn a Pêkinyaz gelek ciwan, xort û keç me gudarî dikin wek peyama dawiyê ji xort û gencên Kurda re çi dibêjî? Ez ciwanê me re ji dibêjim beriya her tiştî re fêrî zimanê tê bin. Zimanê dayika xwe bîr nekin. Ew ciwanê me, ew kesayetê me, ew rewşenbîrê ku zimanê dê nizane, ew ne rewşenbîr e, ew ne Kurd e. Mafê wî, heqê wî tune îro bal xelkê bêje ez Kurd im. Tu Kurdî zimanê dayika xwe bipeyve, zimanê dayika xwe bêje, bilorîne, bistirê, bigirî, bikene, kilama bêje. Ez hê bizan wekî rastî jî bîna Kurdî tê. Hev re bizewicin. Hev re baş bin, qedrê hev bigirin. Ciwanê me gelekî pêşin, gelekî xandîne. Pey ola nekevin. Pey eko dîn nekevin. Îro ew tiştek tê serê me destî ola, destê dînê me, destê şêxa, mela, pîra. Ew minê me wekî ku millet parça parça kirine naxwazin yekitî çêbe. Çimkî ew ji xwe re ser vê pirsgirêkê vê eka şîna millet xwe re bîznes vekirine. Ewa eşîra min e, ew êla min e, ew mirîdê min e, ew tifaqa min e, ew lê kes seba millet nafikire. Ez difikirim ku bila ciwanê me hemberî wan tiştê radîkal, wan tiştê ku ne baş, ew erf edetê kem şerkariyê bikin. Keçê me jî xortê me jî bixwînin, perwerde bin, zimana ê bin, zimanê Ewropayê jî min çi qasî meriv zimana bizan ve ew qas baş e. Ew qasî pêş dikevî. Tiştên negatîf hene, xirab hene, dûrî wan tişta. Heta welatê me çê nebe, heqê me tune ku em têr şa bin. Em çi şa bin? Welatê xelkê de em çi dikarin şa bin? Gere welatê mêrê xwe hebe. Meriv bikare têr bikene şa be welatê xwe re rizgariya welatê xwe şa be. Ew xwesteka min e serkeftin dixwazim hemû ciwanê me re hemû miletê me Kurd re wekî ev koronavirusa hatiye ketiye nava milet temamiya cîhanê girtiye Xwedê me tewa ji wê biparêze. Dûrî milet ev e. Esa ji miletê mayîn. Wekî ewa nexweşî bûye astengîke mezin rê dirgirê dane milet perîşan kiriye. Zûtirekê xelqê jorîn bila vêya ji orta me derxe. Gişka re saxlemî dixwazim, bextewerî dixwazim, bila kes nexweş nekeve, kes nefikire. Gelek spas dikim Apê Kinyaz. Mixabin dengê min qetqetî tê loma ez nikarim spasiyên xwe hurmetê xwe zêdetir ji re îfade bikim. Em gelek zanayên wek we rûspiyên wek we cemaeta Kurdî de di nav miletê Kurdî de hene. Ez spas dikim miletekî me mezin êleke me mezin Rûsya de jiyan dikin. Heşt ne herêmê Rûsya de îro Kurd hene. Reqem wan heta 200 hezarî jortir e. Ez gumanim carekê ji me re dikare bernameyekê ser hal wextê Kurdê Rûsyayê. Em saz kin yê gelekî baş e. Ê bira Kurdê me Bakur jî bizanin ku 70 milyonek birayê wan devrey welat Sovyeta berê de jiyan dikin. Kurdê me Bakur ez dixwazim bira fêrî zimanê dayikê bin bîr nekin. Ez bûm Diyarbekirê ez şerma zivirîm. Ez pênc roja va çûm du roja mam. Ez Tirkî zanim, ez xwe Tirkolom, Rojhilat zanim, gelekî baş zanim. Lê kê re xeber da Tirkî cewab dam. Ez vê şermezet dikim. Mamosta gelek xizmet dikim, gelek mala ava spas dikim. Temaşevanê hêja bi xatirê we mixabin dengê me hinekî qetqetî hat. Kusura me mêze nekin. Bi hêviya xwe bernameyê da vê programê. Çava spas dikim. Ez spas dikim bo vê bernameya baş wekî welatparêziyê yekitiyê hevnaskirinê nav me de mehkem dikin. Zor zor spas dikim keke. Spas. Spas.